جدرنا تایبەت ji bajarê Rimelanê ji arkêre ragihandin ku bingeha Amerîkî ya serbazî ya ku ev demeke Amerîkî li bajarokê Rimelanê dest bi avakirina wê dike li ber temambûnê ye û di heman demî de serbar dike ku Amerîka niha kar li ser avakirina bingehekî serbazî li başûrê rojhilatê bajarê Kobanê dike. Wî jê derî her wiha da zanîn ku bi dehan pispor û endezyarên Amerîkî kar li ser avakirina wê bingehê li Rimelanê dikirin. û serbar kir ku ji aliyê leşkerî ve jî serbazên Amerîkî hebûn û şêwr û rahênan didan çekdarên Sûriyaya Dîmokrat û serpereştiya wan operasyonên ku çekdarên Sûriyaya Dîmokrat dibirin li ser bingehên Daeş li bajarê Holê û Şeddadê. Tê zanîn ku ji berî niha jî agahî ji welatiyên bajarê Rimelanê hebûn ku tevgera balafirên Amerîkî yê ji cûra helîkopter gelek caran li bingeha Rimelanê ya esmanî hebû. Her li ser mijara bingehên serbaziyê Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê berdevkê serkirdatiya Amerîkî ya navendî hebûna çi bingehên Amerîkî yên serbazî li Rojavayê Kurdistanê red kir û got tu bingehên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê tune ne û ewan tu balafirxane desteser nekirine û dibêje hin hêzên wan li Rojavayê Kurdistanê hene lê gelekî hejmara wa biçûk e. û serbar dike ku wekû berpirsên Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje ew hêzên Amerîkî tinê serpereştiya operasyonên ku çekdarên Sûriya Dîmokrat li dijî rêxistina Daişê dikin hene.